Lolo hey hey, dünya ketser serime. Lolo lolo hey hey hey, dünya ketser serime. Donald Trump ser Twitter'e şevu roje. Bi tweet'eke dünya tene hejan. Roje gidibêje ez başım. Roje dinci hemû tene şaşkırın. Trumpê şema ve sadiki. Carek dibêjî carek jî tê guherî. Dünya wek şoek li ber te ye. Em jî li ser TV tenê divînin te. Porêzer wek şemalê di herike. Gotinên wî caran wek tîr tê. Dost dibin dijmin di şevê de paşê sibê dîsa dibin hevalê. Hey! Siyaseta te wek komediye. Kes nizanî tu çi dixwaziye. Carek Amerika first bi dengê bilind. Carek jî hemû dünya dibêje Wait a minute! Trumpê ew çîrokçî ye. Em tê gêriştin lê hîncîne ye. Wek fîlmekê bêdavî ye. Tu aktorê serekeyî divê oyûnê. Lolo hey hey, dünya bi te qehqehê dike.